Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke ve bihamdike adede halqike ve ridâe nefsike ve zinete arşike ve midade kelimatik ve nusebbihuke bi cemî'i tesbihati enbiyaike ve evliyaike ve melaiketik ve bihi nesta'in. Selam, rehmet û bereketa Xweda li ser we temaşevanên hêja be. Temaşevanên hêja di bernameya Nûra Dilan de careke din em li pêş ber we ne û înşeallah di vê bernameyê de jî her wek bernameyên borî em ê bi hev re guh bidine Seydayê Bedîuzzeman û ew jî ew ê ji eczexaneya Quran û Sunnetê ji me re heqîqetên îmanê pêşkêş bike û em ê van heqîqetan li dilê xwe kin, li ruhê xwe kin, li eql û zihnê xwe kin da ku em pê tedawî bibînin û bigihêne huzûra dunya û axretê. Temaşevanên hêja di bernameya borî de me peyva yekê xwend, peyva yekem jî ku em dikarin bêjin em li ser peyva yekem sekinîn û di dawiya peyva yekem de her wek ew ê bê bîra we Pirsek hebû û cewaba wê pirsê hebû, di pirsê de dihat gotin ku em di wan em ji wan kesên ku mîsalê tablageran e çawa wek tablager fêkiyan çeşîd çeşîd fêkiyan tînine ber devê deriyê me û difiroşine me, di muqabil wan fêkiyan de em buhayekê em fiyetekê didine wan tablageran, gelo mun'imê heqîqî Yanî esil xwediyê wî malî, esil xwediyê wê û wan fêkiyan, Xwedayê Teala, Allah Ezze we Celle, çi buhayê, çi fiyetê ji me dixwaze? Cewaba vê pirsê, em li ser cewaba vê pirsê sekindîbûn temaşevanên hêja di bernameya borî de, Seydayê me Bedîuzzeman gotibû Xwedayê Teala li muqabil wan nîmetên ku li me kirine, Li muqabil hemî tiştên ku daye me, sê tişta ji me dixwaze, yek di serî de Bismillah e ku meriv divê bi navê Xweda dest pê bike, bi navê Allah dest pê bike û bizanibe ku ew a Allah e, ew mal, ew nîmet, ew tiştê ku hatiye dayîn mulkiyeta wê a Xweda ye, divê meriv musaedê ji Xweda bixwaze, Divê riza a Xwedê hebe da ku meriv karibe destê xwe dirêjî wê bike û ji wî tiştî îstîfade bike, ji wê hebûnê an ji wî tiştê ku hatiye dayîn îstîfade bike temaşevanên hêja. Buhaya duduyan şukir bû ku di dawiya nîmetê de divê meriv hemd û sena ji Rebbê aleman re bike, meriv bêje Elhemdulîllah û bi vî awayî meriv buhaya şukrê teqdîmî Rebbul Alemîn bike, teqdîmî Xwedayê Teala bike û buhaya sisiyan jî her wek ew ê were bîra temaşevanên me yî hêja, fikir bû, yanî zikir, şukir û fikir bû ku di nîvî de dema meriv ji wê nîmetê ji wê dayînê îstîfade bike, divê meriv bifikire ku ew dayîna Xwedayê Teala ye, ew xarîqeya sen'etên Xwedayê Teala ye, Xwedayê Teala ew daye me, ew çêkiriye, ew bi wî awayî teswîr kiriye, şekl û sûret daye wê nîmetê, av be an fêkî be, nan be an wekî dî tiştên din bin, divê meriv bifikire ku ew a Xwedayê Teala ye temaşevanên hêja. Dîsa di bernameya borî de me binê heqîqetekê xêz kiribû temaşevanên hêja, me gotibû, Elhemdulillah em buhaya zikirê û buhaya şukurê bi piranî bi cî tînin. Elhemdulillah em di destpêka hemî karên xwe de, em di destpêka hemî îstîfadeya ji hemî tiştên hatine dayîn, em di destpêka wan de Bismillah dibêjin, di dawiya wan de Elhemdulillah dibêjin, lê belê mixabin Em bi teessuf vêna dibêjin ku em bi piranî li ser wan nîmetan nafikirin ku ew nîmet yên Xwedayê Teala ne ku Xwedayê Teala wek senetekê, wek îkramekê, wek îhsanekê, wek hediyeyekê, wek xelata rehmeta xwe dide me, teqdîmî me dike, em li ser vê maneyê nafikirin. Me gotibû înşeallah piştî wê dersê êdî em ê bifikirin. Em hêvîdar in ku em tev bi hev re êdî fikirîne Dema me gultek av vexwariye, dema me sêvek an porteqalek an mûzek an tiştekî din xwariye, em hêvîdar in ku em li ser fikirî ne, me buhaya fikirê bi cî aniye, em li ser fikirî ne ku ew nîmet, ew fêkî rehmeta Xweda, ji rehmeta Xweda, ji îkram û îhsana Xweda xelateke ji bona me. Hediyeyek e ji bona me û ev senet û hunerek e Xwedayê Teala ye, em hêvîdar in ku em li ser wê fikirîne. An na temaşevanên hêja em her roj bi rê ve diçin, meriv dikare bifikire heqîqeten di birêveçûnê de ê ku me şipiya dihêle, ê ku wê quwet û taqetê dide me da ku em karibin gava bavêjin, em karibin wê quwetê di xwe de bibînin ku em karibin bi rê ve herin, Temaşevanên hêja, Xwedayê Teala ye, ew Rebbê Heyy û Qeyyûm e, divê em wî Rebbî, em Rebbê aleman, em Xweda Celle Celaluhu bi bîra xwe bînin, di her belkî heger di her dayîn û standina nefesan de jî temaşevanên hêja, em Rebbê xwe, Em mun'imê xwe yî heqîqî bi bîra xwe bînin dîsa hindik e, ne zêde ye, divê em van maneya careke din bi bîra hev bînin. Temaşevanên hêja mijarên Kulliyata Rîsaleyên Nûr, mijarên evan eserên Seydayê Bedîuzzeman bi piranî îman e. Seyda li ser baweriyê disekine. Bawerî meriv kare bêje bi qelb tesdîqkirin e, bi qelb zanîna tiştekî ye, lê belê bawerî ew qasî jî tiştekî ne rehet e, tiştekî ne hêsan e temaşevanên hêja. Hewce pê heye ku meriv li ser maneya baweriyê bisekine, lê belê ji ber ku di hinek peyvên din de bawerî bi tefsîlat, bawerî bi berfirehî hatiye îzah û beyankirin, înşallah di wan peyvan de ji xwe em ê Wan dersan jî bistînin, em ê li ser wan heqîqetên îmanê bistî bisekinin, bê gelo ka bawerî çi ye, baweriya heqîqî çawa ye, çeşîdê baweriyê çi ne, mertebe û derencê baweriyê, meqamên baweriyê çi ne, em ê li ser wan bisekinin, lê belê ji ber ku peyva duduyan behsa baweriyê dike, ez dixwazim wek destpêkekê di vê bernameyê de bi kurtî li ser baweriyê bisekinim temaşevanên hêja. Temaşevanên hêja. Bawerî me got tesdîqkirin e. Seyda di peyva 22yan de temsîleke pir xweşik dide. Dibê mesela, zatekî pir muezzam û mezin, malekî çeşîd çeşîd anî li sûkekê danî. Du çeşîd bawerî hene ku ew mal ê wî meriv ye. Du çeşîd bawerî hene. Yek baweriya amiyan e ku meriv dibêje ev mal ê filan kes e. Evêna baweriya amiyane ye yanî baweriya ewaman e temaşevanên hêja. Baweriya din jî ev e ku meriv zanibe bixwîne, meriv çavê bi çavê xwe bibîne ku li ser hemî mala, li ser hemî çeşîdên wan mala îmze û mohra wî zatî hatiye lêdan. Yanî em li kîjan çeşîdê mal binêrin, em li kîjan eşyayî binêrin em ê li ser bibînin ku eva mohr û îmzeya wî zatî, xwediyê mal, li serê hatiye neqişandin, li serê hatiye mohrkirin, em ê îmze û mohra wî zatî bibînin. Temaşevanên hêja. Di vir de me behsa du baweriya kir. Yek baweriya ewaman ku dibê ev mal ê filan kes e bi vî awayî bawer dike û derbas dibe. A duduyan ku meriv karibe bi çavê serê xwe bibîne ku li ser hemî eşya û mala îmze û mohra wî zatî heye ku nîşan dide ew mal û ew eşya yên wî zatî ne. Temaşevanên hêja di vê mîsalê de Di baweriya ewil de pir dizî çêdibe. Pir kes karin wan mala ji xwe ra bidizin û bêjin ev ê min e û ew kesê ku bawerî pê anîbû ku ew mal ê filan şexsî ye, dibe ku ew kes ji wê baweriya xwe dagere lewra baweriya wî baweriyeke ewamî bû, baweriyeke amiyane bû, Lewra nizane wan îmze û mohrên li ser wan eşya û malan bixwîne, wexta ku dizî çêbû, dibe ku ew meriv baweriya xwe biguherîne an di baweriya xwe de bikeve şubhê. Lê belê ew merivê ku bi îmze û mohra pê dizane ku ew mal û ew eşya yên filan şexsiyetî ne, kî wan mala li gora xwe bidize bila bidize, Ew ê ji baweriya wî neheje, ew ê ji baweriya xwe tawîz nede, wê zanibe ku ew mal ê filan şexsî ne ku mohr û îmzeyê wî li ser hemî malan e temaşevanên hêja. Di peyva 22 ya de Seydayê Bedîuzzeman dibê tewhîd jî bi vî awayî du qism in. Tewhîd yanî baweriya bi yekîtiya Xwedayê Teala. Seydayê Bedîuzzeman pêşî vê mîsalê dide. Û di pey re dibê baweriya bi yekîtiya Xwedayê Teala her wiha wek vê mîsalê du qism in temaşevanên hêja. Yek tewhîda amî û zahirî ye ku yek tewhîda amî û zahirî ye ku Xwedê yek e, nezîrê wî tune ye, şerîkê wî, şirîkê Xwedayê Teala tune ye, ev kaînat a wî ye. Meriv amî û zahirî bi vî awayî difikire temaşevanên hêja, Xwedê yek e, şirîkê Xwedayê Teala tune ne û tu nezîrê wî, tu şebîhê wî, tu tiştên, tu kesên ku bişibihine Xwedayê Teala jî tune ne, meriv bi vî awayî bawer dike. A duduyan, baweriya duduyan, tewhîda heqîqî ye ku A yekem me gotibû tewhîda amî û zahirî bû, a duduyan tewhîda heqîqî ye ku rasterast li ser her tiştî dîtina mohra qudret û rubûbiyeta wî. Rasterast meriv bi çavê serê xwe, bi çavê dilê xwe li ser her tiştî qudret û rubûbiyeta Xwedayê Teala dibîne, nexşên qelema wî dibîne temaşevanên hêja, Meriv dibîne ku bi qelema Rebbul-Alemîn li ser wî tiştî neqiş hatine kirin, ji her tiştî meriv paceyekê ji nûra Xweda re vedike, yanî meriv li çi binêre, di wî tiştê ku lê dinêre de meriv paceyekê ji nûra Xweda re vedike û di wê paceyê de li nûra Xweda dinêre. Dema meriv li rûyê însanekî nihêrt. Dema meriv li rûyê birayê xwe binêre, li rûyê zarokên xwe binêre, li rûyê dost û hevalên xwe binêre, dema meriv li çîçekekê, li gulekê binêre, li giyayekî binêre, dema meriv li berfê binêre, dema meriv li baranê binêre, Dema meriv her roj li rojê, li tîrêjên rojê, li ronahiya rojê binêre, dema meriv her êvar li asîmana binihêre, ew asîmanê ku bê stûn Xwedayê Teala bilind kiriye, dema meriv li erdê binêre ku Xwedayê Teala ew erd di bin piyê însan de raxistiye, Dema meriv li tiştên ku ji wê erdê derdikevin binêre, li fêkiyekî binêre, li xwarinekê binêre, yanî temaşevanên hêja li çi binêre bila binêre, meriv di wî tiştî de ew ê paceyekê ji nûra Xweda re veke û Xweda bibîne. Neqşê qelema qudreta Xweda, neqşê qelema rubûbiyeta Xwedayê Teala meriv wê bibîne. Her wek me got çi, çewa li ser malekî mohra tiştekî hebe meriv bi wê mohrê dizane ku ew a kî ye. Mesela dema meriv li ser vê kitêbê dinêre, meriv di vê kitêbê de dibîne ku mohrek heye. Ev mohr dide nîşandan bê ev kitêb a kî ye, a kîjan weşanxanê ye, a kîjan çapxanê ye, ji aliyê kî ve hatiye weşandin, hatiye neşirkirin? Temaşevanên hêja, çawa meriv bi vê mohrê, bi vê îmzê, bi vê neqşê fêm dike ku ev kitêb a kî ye? Her wiha temaşevanên hêja, merivê bi eqil, merivê bi şuur, merivê ku Xwedayê Teala îkram û îhsan pê re kiriye, Xwedayê Teala tewhîdeke heqîqî, Xwedayê Teala baweriyeke heqîqî kiriye nesîbê wî, temaşevanên hêja, ew meriv li ser her tiştî mohra Qudreta Xweda dibîne, mohra rubûbiyeta Xweda dibîne, îmzeya rubûbiyet û qudreta Xweda dibîne, neqşê qelema Xweda neqşê qelema qudreta Xweda dibîne û paceyekê ji nûra Xweda re vedike, di wê paceyê de li Xweda dinêre. Di wê paceyê de li Xweda dinêre. Ji lew ewliyayên Xweda gotine, ji lew dost û nêzîkên Xweda gotine, Xwedayê Teala ji şiddeta zuhûra xwe nayê dîtin, veşartiye adeta. Yanî temaşevanên hêja haşa ne ku Xwedayê Teala xwe nade nîşandan, belkî Xwedayê Teala ewqas zêde xwe dide nîşandan ku carna tê veşartin di wê nîşandanê de. Di nav nîşandana bi şiddet de Veşartin heye çawa wexta ku tîrêjek, wexta ku ronahiyeke pir pir ji heddekî zêde, Wexta ronahiyeke pir ji heddekî zêde meriv berde ser çavê însan, adeta însan wek tarîtiyek dikeve ser çavê wî weke nikare bibîne. Lê belê ev nade nîşandan ku ew der tarî ye, ew der reş e, ev wê nade nîşandan, belkî ji aliyekî dî ve dide nîşandan quweta wê rohnayiyê, belkî zêdetiya zêdebûna wê ronayiyê dide nîşandan temaşevanên hêja, her wiha Xwedayê Teala ji şiddeta zuhûra xwe ewqas zahir e ku, ewqas li ber çava ye ku car car êdî hinek çav wî nabînin jê xafil dibin. Seyda dewam dike dibê nêzîkî dîtinê bawerî anîne ku nêzîkî dîtinê bawerî anîne ku her tişt ji destê wî yê qudretê derketiye. Dema meriv bi tewhîda heqîqî, bi baweriya heqîqî, bi îman anîna heqîqî binêre, meriv dê bibîne ku her tişt ji destê wî yê qudretê derketiye û bi tu awayî di uluhiyet û rubûbiyet û milkê wî de Tu şirîk û alîkarê wî tune ne. Di uluhiyet û rubûbiyet û milkê Xwedayê Teala de tu şirîk û alîkarên wî tune ne temaşevanên hêja. Yanî haşa ev roja li fezayê ev roj ne alîkarê Xwedayê Teala ye di ronîkirinê de. Nûr ji Xweda ye temaşevanên hêja. Nûr Xweda bi xwe ye. Ê ku rohnî dike Xweda ye. Ti tesîra wê rojê di xulqiyeta nûrê de tune ye temaşevanên hêja. Tiştê ku têna însan dişkîne temaşevanên hêja, tiştê ku têna însan dişkîne ne av e. Tiştê ku têna însan dişkîne Xweda bi xwe ye temaşevanên hêja. Haşa hewceyiya Xwedayê Teala bi wê avê tune ye ku ew av alîkariya Xweda bike ta ku têna însan bişkê. Lê gelo ev roj û ev tav û ev av çi ne? Evana temaşevanên hêja perdeya quwet û qudreta Xwedayê Teala ne ku Xwedayê Teala ev bi ser quwet û qudreta xwe de wek perdeyeke nazenîn bi ser de dakirine, bi vî awayî wê setir dike, hurmeta wê bi vî awayî di ber çavê însanan de bi cîh dike, divê em bi vî awayî bawer bikin temaşevanên hêja. Belê temaşevanên hêja bi rastî pir cî hene ku Seyda dersa îmanê dide me, lê belê pey der pey, înşeallah bername bi bername, sohbet bi sohbet em ê di derbarê wan çeşîdên îman û baweriyê de bipeyvin, em ê di derbarê baweriya teqlîdî de û di derbarê baweriya tehqîqî de biştexilin û ji baweriya tehqîqî baweriya ilmel yeqîn, Baweriya eynel yeqîn û baweriya heqel yeqîn bê çi ne û kîjan meriv di kîjan meqama baweriyê de be ew ê çiqas karibe heyateke li gor riza a Xwedayê Teala bi baweriyeke kamil, bi baweriyeke zexm û qewî ku bi tu awayî li hember tu tiştî naheje, Di bernameyên pêş de muheqeq em ê li ser wan baweriya jî bisekinin, lê belê êdî divê em dest bi peyva duduyan, em dest bi peyva duyem bikin, lê piştî navberekê înşeallah em ê bi hev re em ê navberekê pêşî bidin, piştî navberekê em ê bi hev re guh bidin peyva duduyan, em ê guh bidin peyva. Di nûra dilan de, di qismê duduyan de careke din em li pêş ber we ne, înşeallah me got em ê dest bi peyva duyem Em ê dest bi peyva duduyan bikin û guh bidine seydayê xwe bê ka kîjan heqîqeta bi awayekî ku çavê me bibînin datîne ber çavê me, em ê guh bidinê û înşeallah jê îstîfade bikin, fêdê bibînin. Temaşevanên hêja, di vê bernameyê de her wek dîqeta we jî kişandiye bi piranî em metn dixwînin û li ser wî metnî Bi kurtî, bi kinî diaxifin, diştexilin, sebebê vê jî ew e ku Seydayê Bedîuzzeman usûla dersdayînê, usûla sohbeta nûranî, sohbetên Rîsaleyên Nûr bi vî awayî tesbît û teyîn kiriye, em jî dixwazin zêde ji wî usûlî dûr nekevin. Ji ber vê yekê em ê metn bi hev re bixwînin û înşeallah li ser vî metnî bi kinî, bi kurtî em ê biştexilin. Peyva di duyan. Bismillahirrahmanirrahim Ellezîne yu'mînûne bilgayb. Temaşevanên hêja her wek di vê peyvê de jî bi Bismillah û bi ayetekê dest pê kiriye, divê meriv zanibe ku xisûsiyeteke Rîsaleyên Nûr ew e ku hema hema meriv dikare bêje hemî mektûb û rîsale îlleh an bi ayeta kerîmeyekê an bi ayetekê an jî bi hedîseke şerîf dest pê dikin û bi vî awayî didine nîşandan ku Ev ayeta kerîme û ev hedîsên şerîf wek bizr û tuxmê wê peyvê ne, wek bizr û tuxmê wan gotina ne, da ku meriv zanibe ji wê menbe'ê ev av diherike. Da ku meriv zanibe ev ava zelal, ev ava ku heyatê dide meriv, ev av ji wê menbe'a wê, ji menbe'a wê ayetê, ji menbe'a wê hedîsa şerîf diherike, bi vî awayî ders dide me. Di ji sûretê Beqere ayeta sisiyan, Ellezîne yu'mînûne bîlgeyb, yên xwedî teqwa ew in ku, yên xwedî teqwa ewanê ku xwe distirînin ku Rebbê alemê bişkînin, ewanê ku xwe distirînin ku haşa di teşbîhê de di peyvê de xeta çênebe, ewanê ku xwe distirînin ku dilê Xwedayê alemê bihêlin, ku dilê Rebbul Alemîn bihêlin. Ewanê ku xwe distirînin ku bêyî riza Xweda hereket bikin. Ew kes, temaşevanên hêja, ew in ku, wesfê wan çi ye? Ew in ku digel nedîtine bi xeybê îmanê tînin, bi xeybê baweriyê tînin. Yanî xeyb çi ye? Xeyb ew tişt e ku meriv bi awayekî nikare bi destê xwe pê bigire. Lê belê meriv bi eqlê xwe, bi şu'ra xwe, Bi bîr û baweriya xwe bîr dibe baweriyê tîne ku ew heye û êdî wesfê wê bi çi awayî hatibine dayîn di wan wesfa de ye, aha ê xwedî teqwa ew in temaşevanên hêja. Heger tu bixwaze fêm bike. Naxwe divê di destpêkê de xwestin hebe. Ku dil nexwaze meriv nikare bike. Divê di destpêkê de xwestin hebe. Serê hemî tiştî xwestin e. Divê ji dil were. Heger tu bixwaze fêm bike, bê di îman û baweriyê de, tu bixwaze çi fêm bike, bê di îman û baweriyê de çiqas huzûr û nîmetek mezin. Di îman û baweriyê de çiqas huzûr û nîmetek mezin û çiqas lezzet û rehetek mezin heye, li vê hîkayeya biçûkî temsîlî binêre, guh bidê. Me gotibû çi di bernameyên borî de, me gotibû ev hîkaye, ev hîkayeyên temsîlî adeta wezîfeya dûrbînê dibînin ku çawa meriv bi dûrbînê tiştên pir dûr nêzîk dike û li wan dinêre, wan dibîne, her wiha ev hîkayeyên temsîlî jî di îmanê de, di baweriyê de, di îslamê de, di nav erkanên îslamê de tiştê ku hinekî be jî ji bona eql û şu'ra însan dûr bin, meriv li gora xwe bêqey evana nayêne îdrakkirin, nayêne fêmkirin. Ev hîkayeyên temsîlî temaşevanên hêja wan maneya wan bîr û baweriyan weke dûrbînê nêzîkî meriv dike û nîşanî meriv dide ku ew tişt heq in. Wextekî du zilam hem ji bona kêfê Wextekî du zilam hem ji bona kêfê û hem jî ji bona bazirganiyê diçine seyahetekê. Wextekî du zilam hem ji bona kêfê û hem jî ji bona bazirganiyê, ji bona ticaretê diçine seyahetê. Yek ji wan xudbîn û bextreş bû ku yek ji wan xudbîn û bextreş bû, bextê wî reş bû. Xudbîn çi ye temaşevanên hêja? Xudbîn yanî xwe dibîne. Ji xwe pê ve tiştekî nabîne. Ewqas xwe li ber çavê xwe mezin kiriye ku haşa nikare Xwedayê Teala jî êdî bibîne. Haşa nikare ayetên Xweda jî bibîne. Haşa nikare isim û sifatên Xwedayê Teala jî bibîne. Yek ji van zilama xudbîn û bextreş bû ku bi aliyekî ve ew çû, yê din xwedazana. Yek xwedbîn, yek xwedazana. Êdî jî Xwedayê xwe dizanîbû, xwediyê xwe dizanîbû. Ê ku Xweda û Xwediyê xwe bizane ji xwe xwe jî zane. Zane bê ew jî çi ye. Ê din xwedî xwedazane bextiyar bû, ew jî bi aliyekî din ve silûk dike, her yek bi aliyekî ve diçin. Niha em ê wek sînemayekê li van her du însana binêrin ku derketine seyahetekê. Zilamê xwedbîn, yanî ew zilamê ku hema xwe dibîne, xwe diecibîne, Xwedê me bistrîne ji vî exlaqî. Zilamê xwedbîn ji ber ku hem pozbilind, hem xwedendîş, hem pozbilind, hem xwedendîş, xwedendîş çi ye temaşevanên hêja, xwedendîş yanî yê ku xwe difikire, ji bona xwe endîşe dike û bi kêra tu kesî nayê, Wesf û exlaqê wî ev e. Ji vî kesî re xudenbîş tê gotin. Zilamê xudbîn ji ber ku hem pozbilind, hem xudenbîş, hem jî bedbîn bû. Bedbînî çi ye temaşevanên hêja? Bedbînî reşbînî ye. Yanî merivê ku bêumîd be, merivê ku li hemî tiştî bi çavê wek tarîtiyekê binêre. Naxwe ev zilamê ewil exlaq û karakterê wî çawa ye, yek xwe dibîne, xwe dibîne, bi tenê xwe dibîne, ji xwe hez dike, xwe difikire û exlaqê wî di duya xwedendîş e, xwedendîş jî xwe difikire û ji bona xwe endîşe dike û exlaqê wî sisiya jî bedbîn e, bedbîn, bed tabîrek îngilîzî ye jî û Di kurdî de jî tê bikaranîn û di tirkî de jî di zimanê osmanî de Seydayê Bedîuzzeman bikar aniye, îstîmal kiriye. Bedbîn jî yanî ê ku merivê ku tarî dinêre, reş dinêre. Yanî bê hêvî ye, bê umîd e. Ev zilam bi cizayê bedbîntiya xwe di nezara wî de kete memleketekî pir xerab. Di seyaheta xwe de adeta wek cezayê bedbîniya xwe dî, wek cezayê reşdîtina xwe dî, reşbîniya xwe dî, kete memleketekî pir xerab. Dinêre ku memleket çawa ye? Dinêre ku li her derê bêçareyên aciz, li her derê, li her alî bêçareyên aciz ji destê zilamên zordar yên muthîş û ji texrîbatên wan waweyla dikin. Ji her alî ve, ji her derê ve waweyla bilindî asîmana dibin. Ev zilam bi vî awayî dibîne. Însanên aciz, bêçareyên aciz ji destê zilamên zordar yên muthîş yê ku dehşetê didine însana ji destên wan waweyla dikin. Li hemî cihên ku geriya halekî wisa hezîn û elîm dibîne. Ev zilamê ewil li kîjan cihî geriya halekî wisa hezîn ku meriv dixe huznê, meriv dilzîz dike bi awayekî û elîm meriv diêşîne, êşê dide canê meriv, dide ruhê meriv, dide dilê meriv bi vî awayî dibîne. Hemî memleket şeklê matemxaneyeke umûmî stendiye. Dinêre ku adeta memleketê ku çûyê ew memleket Bi her awayî bi hemî aliyan adeta bûye wek matemxaneyekê. Bûye wek matemxaneyekê hemî kes di matemê de ye. Ew jî ji bona ku bi vî haletê elîm û reş Ew jî ji bona ku bi vî haletê elîm û reş his neke ji serxweşiyê pê ve tu çareyî nabîne. Ev zilam, ev zilamê xwedbîn, xwedendîş û bedbîn ê pozbilind, ev zilam temaşevanên hêja ji bona ku evê matemê, evê wek awayekî mirinê ji bo ku vê his neke, ji bo ku zêde bi vê re rû bi rû neyê, ji serxweşiyê pê ve li gora xwe tu çareyî nabîne. Yanî êdî dixwaze eqlê wî ji serê wî here, naxwaze bifikire, naxwaze bibîne, naxwaze binêre. Lewra her kes jê re dujmin û xerîb xuya dike. Memleketê ku çûye, her kes jê re dujmin e û her kes jê re xerîb e, ne nasê wî ne. Û li meydanan jî cenazeyê muthîş û sêwiyên bêhêvî dibîne ku digirîn. Li meydanan jî, memleketê ku çûye li meydanan jî dibîne ku cenazeyên wî dixine dehşetê hene û sêwiya dibîne ku ew sêwî jî li serê wan cenazeyan qêrîn dikin, zarîn dikin digirîn. Ûjdanê wî di nav ezabê de ma. Ûjdanê vî zilamî kete nav ezabekê. Ev rêwîtiya zilamê ewil û ev manzereya ku zilamê ewil ew dît ev ew. A duduya, yê Xwedê zana ew zilamê duduyan ê ku Xwedê dizanibû, Xwedê nas dikir, xwedaperest û heqendîş. Ewîna jî temaşevanên hêja xwedaperest bû, baweriya wî bi Xweda hebû, ji Xweda re serê xwe ditewand, tewekula xwe dida ser Xweda, Pala xwe dida Xweda û Xwedayê xwe difikirî, xwedî exlaqekî xweş bû ku exlaqê wî jî exlaqekî xweş bû, exlaqekî wisa bû ku meriv xelk jê razî dibû, xwedî exlaqekî xweş bû ku kete memleketkî di nezera wî de pir xweşik. Ew jî kete memleketekî wisa ku di nezera wî de pir xweşik bû. Nezer di vir de dîqeta we kişandiye temaşevanên hêja, di bernameyên borî de me got, Seydayê Bedîuzzeman gotiye, di vî 40 sal temenê xwe de, di vî 40 sal umrê xwe de, di sîh sal tehsîla xwe de, di sîh sal fêrbûna xwe de, dersstendina xwe de, ez hînî çar kelîme û çar kelaman bûm, Yek maneya ismî, yek maneya herfî, yek niyet û yek jî nezer bû temaşevanên hêja. Aha di vir de sivik sivik seyda bala meriv dikişîne bi bal nezerê. Yê ewil bedbîn bû, yanî nezereke reş li ser wî bû, yê duduyan exlaqxweş bû, bi hêvî bû, merivekî hêvîdar bû, Ewî jî bi nezereke xweş li der û dor li heyata xwe dinêrt. Aha ev zilamê baş, ev zilamê baş di memleketek di memleketê ku ketiyê de kêf û şahiyeke umûmî dibîne. Ev zilamê baş jî memleketê ku diçiyê dinêre ku kêf û şahî, dîlaneke umûmî li wî memleketî heye. Belkî her der govend e, belkî her der kêf û şahî û dîlan e. Li her alî zikirxaneyên di nav şahî, şehrayîn, cezbe û neşeyên de her kes jê re dost û eqreba xuya dike. Li her alî zikirxane hene ku di wan zikirxaneyan de di nav coş û xurûşê de, di nav cezbe û neşeyê de zikir tê kirin, zikir tê kirin, şahî têne kirin û hemî kes jê re dost û jê re eqreba xuya dike. Lewra meriv, fitretê meriv bi vî awayî hatiye çêkirin temaşevanên hêja, Xwedayê Teala fitret bi vî awayî çêkiriye, meriv çiqas bawer nebe bila be, meriv bi însanên xwedêzana bawer e. Meriv bi însanên ji Xwedê ditirsin baweriyê tîne. Meriv bi însanên nimêjker, meriv bi însanên rojîgir, meriv bi însanên Quranxwên baweriyê tîne, meriv bi dilrehetî pişta xwe dide wan, meriv bi dilrehetî pala xwe dide wan, meriv bi wan emîntiyê dîne. Emîntiyê tîne. Çawa ehlê Mekkeha Mukerrem, çawa ehlê Mekkeha Mukerrem Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam hê beriya pêxemberiya xwe, hêja ku ne pêxember bû, li ser dînê henîf bû, li ser dînê Hezretî Îbrahîm eleyhî selam bû, hemî Mekehiya pê bawerî tanî, pê emîntî tanî û jê re gotibûn Muhemmedul Emîn, bi vî awayî Temaşevanên hêja, ev zilamê duduyan, ev zilamê xwedazana, ev zilamê heqendîş, ev zilamê mutewazih ku heddê xwe zane, xwe dizane, exlaqê wî xweş e, ev zilam jî dikeve memleketekî ku li her alî şehrayîn, li her alî kêf û şahî ye, li her alî belkî dîlan in û li her alî zikirxane ne ku di nav wan zikirxaneyan de bi cezbe û bi coş û bi neşe zikir têne kirin. Û van însanên wê derê, hemî kesên wê derê adeta ji xwe re wek dost û wek eqreba dibîne. Di hemî memleketî de bi her bijiyan û malavahiyan kêf û şahiya terxîsateke umûmî dibîne. Wek adeta temaşevanên hêja, çawa wexta meriv ji eskeriyê ji bin wezîfeyeke giran terxîs bibe, yanî wezîfeya wî însanî biqede, Çawa meriv kêfa meriv tê, meriv dilşad dibe, bi vî awayî ev zilamê baş, ev zilamê xwedî exlaqê xweş dibîne ku bi her bijiyan yanî her bijî filan kes, bila her bijî, bila her di nav şahiyê de bijî, bila her di nav rehetiyê de bijî. Bila her hebe wek em jê hez dikin bi hezkirinekê û bi malavahiyan bila mala wî sed carî ava be, mala wî hezar carî ava be, dibîne ku însan têne terxîskirin. Însan êdî wek ji wê wezîfeya giran, ji wê giraniya ku li ser milê wan têne xelaskirin. Hem jî mesrûrane bi tekbîr û tehlîlan ji bona stendina eskeriyê daholekê dengekî muzîkê seh dike. Hem jî mesrûrane di nav huzûrê de bi tekbîr û bi tehlîlan bi tekbîr yanî Allahu Ekber û bi tehlîlan yanî bi La îlahe îllallahan ji bona stendina eskeriyê daholekê dengekî muzîkê seh dike yanî tekbîr tên, tehlîl tên û hinek însan jî wek adeta Têne şandin bi bal eskeriyê ve, ew jî diçin eskeriyê di nav wê kêf û şahiyê de. Temaşevanên hêja, wextê me ji ber koteng e li vê derê em ber bi dawiya bernameya xwe hatin. Di bernameya pêş de înşeallah em ê bi hev re peyva duduyan dewam bikin, em ê bi hev re guh bidine peyva duyem Lê belê di vir de em dixwazin vêna bînine ziman ku mîsala van her du însana em bi xwe ne, mîsala van her du însanan em bi xwe ne û ev heyat wek eskeriyekê ye û çêbûn û jidayikbûna însan wek hatina eskeriyê ye, mirina însan wek terxîsbûn e, wek xelasiya ji barê eskeriyê giran e, çûyîna mala xwe yî esil e, çûyîna mala xwe yî ebedî ye, ji dayikbûn ev e û mirin jî bi vî rengî ye, kesê bawermend, kesê baweriyeke rast bi Xweda û roja axretê anîne, bi vî awayî dizanin, ji ber ku bi vî awayî dizanin her û her di nav şahiyê de ne, di dilşadiyê de ne, di bernameya pêş de înşeallah em ê bi hev re li ser vê maneyê bisekinin, heta bernameyeke din em hêvîdar in ku hûn ê ji me re dua bikin, em hêvîdar in ku hûn ê wezîfeya fikrê bi cî bînin. Di vexwarina avekê de, di xwarina xwarin û fêkiyekî de, di birêveçûnekê de, di girtinekê de, di ştexaliyekê de hûn ê Xweda bi bîr bînin, şukrê Xweda bikin, fikra Xweda bikin û bi vî awayî em ê êdî hino hino heyata xwe bi baweriyeke rast û zexm em ê baweriya xwe înşeallah li ser asas û bingeh û Temelên saxlem deynin da ku em nehejin li dunyayê û li axretê jî bigihêne riza a Xwedayê Teala heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin bi xatirê we.